Li çayxaneya bilind a Amedê ji her temenê mirov rûniştine û sohbetên germ digerînin. Derva sar e, lê bi çaya qaçax sohbet jî û dil jî germ dibin. Her deh xulek carek li vê derê sîniya çay digere li ser mêzan. Gelek caran jî li ser heman mêze çay dubare dubare tê vexwarin. Wek di raporê de hatiye eşkerekirin ku di dinyayê de herî zêde Tirkiye çave dixwe û li Tirkiyeyê jî Bakur, Bakurê Kurdistanê çay vedixwe. Yek mîna min ez 20 bardaq çayê vedixwim. Royê 20 carar kanim bixwim. Çiqas? 20 car abi. Royê heft bardaq, deh bardaq, şeş bardaq awayî rast gel. Heft, şeş, deh. Wê arê da yani. Rekor çend e? Rekor, rekor dey xwe bikuj dey. Ê çay em dixwin rojê neyê dey heba baxliyê ew kî Rûniştina me qehwê em dixwin. Rojê çend çaya vedixwî? Ez royê deh çaya vedixwim, 15 çaya vedixwim. Feqet ene maniye pênc çaya tune. Ez çayê nexwim ez nexweş dikevim ya. Li gor encama rapora Kongreya Navdewletî ya Çayê ya ku li dewleta Çînê encam da, Li gor nîsbeta nifûsê dewleta ku herî zêde çay vedixwe Tirkiye ye. Li gor encamnameyê li cîhanê 7.3 milyar kes hene û salane serê mirovê 500 gram çaya hişk tune dike. Lê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê behra yek kesek salane sê kîlo nîv e û ev rêje heft qat ji asta cîhanê zêdetir e. Çay li Tirkiyeyê li herêma Behra Reş tê hilberandin. Salane li vê derê 259,000 ton çay ji nav bazara Tirkiye û Ewropayê re tê veguhêstin. Hilberandin her çend li herêma Behra Reş be jî lê vexwarina herê zêde li bajarên Bakurê Kurdistanê encam dide. Ku tenê li bajarên wek Erzirom, Dîlok, Ruha, Mûş, Amed, Mêrdîn, Bedlîs û Agiriyê nêzê 50,000 ton çay tê vexwarin. Çay tabi ji bo însanê me Diyarbekir tişkî baş e. Însanê me Elmandî pir çay dixwin. Ema gora însanê berê û wê ana ferq pir e. Însanê berê yekî daha pir çay dixwin, însanê ana yekî daha pir daha qehwe, ondan sonra salep, çikolata falan dixwin. Çaya ku li Bakurê Kurdistanê tê vexwarin ji bilê çaya Tirk, çaya hawirdekirî ango bi gotina nav xelkê çaya qaçax e ku ev çaya Srî Lankî ye. Li Bakur bajarên Serhedê bêhtir çaya Behra Reş vedixwin. Lê li bajarên wek Amed, Batman, Mêrdîn, Ruha û Dîlokê bi rêjeya 90% çaya qaçax tê vexwarin. Diyarbakır merkez olmak üzere bazı ilçelerimiz tamamı. Li Amedê bêhtir çaya qaçax tê firotin, nirxê çaya qaçax jî ji çaya Tirkiyê zêdetir e. Lê ev du salên dawî ye hêdî hêdî çaya Tirkiyê jî tê firotin. Çaya bir dönüm söz konusudur. Hilberandin û vexwarina çayê li dewletên Asyaya Dûr, Navîn û Rojhilata Navîn sal bi sal zêdetir dibe. Lê ev rêje li dewletên pêşketî yên wek Amerîka û Ewropayê di van salên dawî de kêmtir dibe. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.